Çekdarên PYD li Rojavayê Kurdistanê direvandin û çekkirina zarokan de û tevlîkirina wan di nava refênxweyên çekdar de berdewam in. Çekdarên PYD li bajarê Kobanê yê Rojavayê Kurdistanê pêş mehekê zarokeke 11 salî bi navê Semîra Bozan revandin û tevlî refênxweyên çekdar kirin û ji ber ku Semîra li navendên PYD nexweş ket, çekdarên PYD ewşandin mala wê ya li gundê Bîrxat. Lê malbata Semîra Bozan ji bo parastina jiyana keça xwe û dermankirina wê ewşandin mamê wê Xelîl Bozan ku niha li Tirkiye. Xelîl Bozan mamê Semîra Bozan ji aliyê xwe de ji arkêra ragihand ku çekdarên PYD ne tenê Semîra revandin lê belê keça mamê Semîra ya bi navê Emel Mustafa Bozan jî revandin ku her du keç di pola pêncan ji qonaxa seretayî de ne û ji ber dibistanê hatine revandin ku ev yek jî bû sedem ku xelk ê dînema zarokê xwe bişînin dibistanê. Xelîl Bozan her wiha eşkere kir ku Semîra 20 rojan li cem çekdarên PYD ma lê ta niha Emel li cem çekdarên PYD ye û piştre Semîra nexweş ket ji ber vê yekê çekdarên PYD ewşandin mala wê ku malbata Semîra Bozan jî keça xwe şandin Tirkiye ta got bê derman kirin. Lê PYD niha bavê Semîra yê bi navê Ebdoşêx Bozan girtiye û dibêjin ku ew nayê serbest berdan ta got keça xwe vegerîne ji Tirkiye. برای هاتن جمع جنا برای من گو اگر تکاچ خانه همه تببنه جنا برای من نبرم برای من بروشون واسه بده برای من برنه وانا بمرا شور کر گو گره کچواری همه برای تبردنه اگر کچانی هم برای تبر نادن بله مگو برای من مگو از برای خارا با آخفم نیش از برای خارج با آخفم Li gorî mamê Semîra ku niha rewşa Semîra gelekî xirab e û bi nexweşiya hestîriya an ku esebketiye û tiştek nayê bîra wê. Her wiha Xelîl Bozan diriya arkêre bang li rêxistinê navdewletî û mafperwerî yên taybet bi zarokan kir ku zarokên wan rizgar bikin. Ji hukuk zarok dünya re alem ra banga min jwan re hê ku birava zarî me rizgar bikin ku zarî me her mekteban bixwînin ku zarî me zanebin. والله امشي دغازن ولاتي ما بيه بارزن امشي ولاتي خبا ببارزن بله امشي بوش بازاري خو چوكجي ام بشينه مكتبم برا بخونه بازاري مي چوكجي نكار مكتبم بخوني دي Her wiha û di heman mijarê de li bajarê Kobanê yê Rojavayê Kurdistanê jî pêş çend rojan çekdarên PYD zarokeke 11 salî bi navê Yasmîn İbrahîm revandin û tevlî refênxweyên çekdar kirin û di dema ku malbata Yasmîn seredana navendên PYD kirin û ji wan re gotin ku Yasmîn biçûktir e ku karibe çekan hilbigire. PYD ji wan re got ku eger Yasmîn nikaribe çekan hilbigire ew dikare xizmetguzariyê bike û çayê ji çekdarên wan re çê bike. Her wiha li bajarê Dirbêsiyê jî PYD 10 zarok û ciwanên ku temenê wan jêr 18 salî bû piştî ku wan han dabû tevlî refênxweyên çekdarî û leşkerî kirin. Li bajarê Qamişlo jî du dayîkên Kurd li navendên çekdarên PYD ketine greva birçîbûnê de wekû nerazîbûnê li ser revandina keçê wan yên jêr 18 salî ji aliyê PYD ve. Her li ser diyardeya çekkirina zarokan ji aliyê çekdarên PYD ve Mafnas Redîf Mustafa ji arkêra ragihand ku PYD li ser peymana Cinêfê ya qedexekirina çekkirina zarokan imzekiriye lê PYD qet bi wê peymanê pabend nabe û serbar kir ku cihê zarokan dibistane ne beriyên şer e. Pirsgirêkê Semîra û Emel yek ji pirsgirêkê sedan gênc û zarokên Kurdanê yên Sûriyê got ji alî PYD û PKK ve hatine tecnîdkirin û mixabin yanî dibe ev siyaset bê rawestandin û ev zarokên ku wî temenî da ji jêr 18 salî da bû derbasî navê bûn dibe hêzên PKK PYD mixabin hêzên YPG dibe wan kesan YPG û YPG wan kesan teslîh bikin û vegerîne malê wan ji bo ku careketîn cihê wan ne eniyê şer û ne xizmetê çekdaran e cihê wan qutabxane û mektebin û xwendin û xizmeta xwediyê wan. Li ser sizadana kesên gopabendiyê bu peymanê nakin û zarokan tevlî şer dikin wekû PYD, Redîf Mustafa got ku tevlîkirina zarokên temenê wan jêr 15 salî çi di beriyên şer de be çi jî wekû peyamêr yan jî ji bo xizmetguzariyê û çêkirina çayê tawaneke cengî ye. Her wiha kesên ku zarokên temenê wan di navbera 15 ta 18 salan bi çek bike li gorî yasayên navdewletî wê bê dadgehkirin.
اف روجا که جروجان اف کسی که وان زاروکا بچک دکن اف کسی گو بر پرسی وان هیزی لشگرینه و روجا که جروجان لگور یا لگور یاسای وطنی یا لگور یاسای نابنتوی بین دادگاه کرن و بین محاسبه کرن وک جریمه حرب. چکرن و تبلیکرنا زاروکان و جوانین تمنیوان جر 18 سالی دیاسای ناودولتی ده قدخه کریه و لچی جهکی لی جیهان ناب زاروک پروردهی آلشکری بکن و تبلی شر ببن لی پیاده و تبی کوی لسر پیمان ناودولتی امزه کریه کنا به زاروکین تمنیوان جر 18 سالی تبلی رفین خوین چکدار بکه لی قط پیاده ببریار ناودولتی پابن نابه. نالین حسن آرک